Bîberên Sûriyên Rihayê û berhemên ku jê çê dibin jî tam didin sifreyên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê. Sosa bîberan jî li van çadiran bi kedeke berdewam tê amadekirin û diçe ser sifreyên welatiyan. Jinên ku bîberan ji bo sosê amade dikin jî tînin ziman ku sibehî zû tên û heta êvarê bi vî karî re bilîne. 10-12 arası. Mehmet Çiçek jî bi salan e bi karmendên jin ku li gel kar dikin re bîberên ku welatî tînin dike sos, ango salçe û sosên ku li vir tên çêkirin diçe nav gişt malên Rihayê. Biz burada hal pazarından, köylerden Em li vê derê bîberên ku welatî ji gundan tînin yan jî ji bazaran distînin dikin sos û didin wan. Serê torbeya bîberan em di navbera 8 û 12 lîre de pera distînin. Niha êdî dawiya werzê ye. Berê li her çadirekî 20 kes kar dikir û her yek ji wan jî rojane 15-20 torbe bîberan ji bo sosê amade dikir. Em her sal bi vî rengî hewla xizmetkirinê didin. Jinên ku li çadira bîberan ji bo sosê amade dikin jî balê dikşînin ku bîber gelek tûjin û bi taybet dema ku hewa jî germ e gelek zehmetiyan dikşînin. Welatî jî tînin ziman ku sosa bi şêwazên berê tê çêkirin xweştir e û li Rihayê bi vî rengî dîtina pêwîstiya sosê ya malan wek çandeke berdewam e. 8 kilo biber anî, işte sever reçel anî, ku bo reçel bikine. Valla salê 3 kilo, 5 kilo reçel tüketmiştik. Tam 3 torba standın 8 kilo, ezdim gere 3 kilo anî pêkeve ya. Yani her şey hem ama ancak teremedik ki. Ben kemveci hem belki kilo ki hazır bikirin. Wek sosa bîberên Rihayê ji bo çêkirina îsotê û dolmeyan jî bîber ji bo welatiyan li vê derê tên amade kirin. Welatî balê dikşînin ku taybetiya serekî ya sosa bîberên Rihayê tam û tûjiya wê ye. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.